Kurda, qedera Kurda bibin 1920î. Heta we heta li Rojavayê Kurdistan carek din dixwazin ku 1915 bi ser serê me de bînin. Her wiha niha tiştê ku li Rojavayê Kurdistan diqewime ew ne herbekî ye. Ew tecawizê axekî ye. Ew hêrişê miletekî ye, hêrişê rûmeta miletekî ye. Rejîma Baas têk çû, hezar şikur têk çû. Rejîma ku nû hatî nêrînê wî, fikrê wî, kirinê wî ji rejîma Baas çêtir nîne. Yanî Baesa kesk û Baesa sor hezar mixabin fena hevûdû ye. Lê şikur ji Xweda re tiştekî mezin guherî ye. Kurd êdî ne Kurdên sedsal berê ne. Em niha dibînin li her çar parçeyê Kurdistan wijdanên miletên Kurd derketî holê û Rojava bûye wijdanên miletên Kurd. Kobanî bûye wijdanên miletên Kurd. Ez bi bîr û bawer im ev mertalekî mezin e ku Rojava biparêze.